4. Levîathanê modern dewleta netewe. Xwedayê daketiye rûyê erdê. Ji bo mirov modernîteya kapîtalîst bike têgîn bi ekonomiyê destpêkirin hem kêm dimîne hem jî ji aliyê rêbazê ve berevacî dike. Ji têgihîştinên cewher û têkiliyê dûr dixîne û rê li ber encam û hukmên şîlo vedike. Bi analîz û binavkirinên heta niha me hewl da derbarê kapîtalîzmê de bikin, me piştrast kir ku di qada ekonomîk de ew hêzeke yekdestdar e, xwe ji derve ferz dike. Ji lewra miroveke cewher li cihekî din li kapîtalîzmê bigere, ji aliyê rêbazê ve jî dibe ku me bigihîne daneyên rast. Em ê gera xwe ya li kapîtalîzmê li qada dewletê dewam bikin. Ji ber ku ev qad hewl dide wê veşêre, vedize û wê pir baş piştperde bike. Karl Marx di qada ekonomiyê de li kapîtalîzmê geriya. Tevahiya amadekariyê wî yên metodolojîk, felsefî, dîrokî û civakî îşaret bi avahiya yekdestdar a kapîtalîzma xwe bi sîstemeke krîza zêde karakterîzekirî dike. Marx encama sîstema krîza zêde jî weke erênî tesbît dike. Hukimkirina li ekonomiyê nayê wê maneyê ku mirov dibe ekonomîk. Li ser ekonomiyê ferzkirina şêweyên avahiyan jî ekonomî nîne. Li bazarê lîstina bi buhayan û ji bo dane ser hev a sermaye karê pircure bikaranîna pereyan ji aliyê sosyolojîk ve mirov nebe desthilatdar nabe. Mirov heta bi tevahî desthilatdariya siyasî û karektera wê ya zorê ji hev dernexîne, bi analîzên subjektîf ên ekonomîk-polîtîk kapîtalê bike têgîn, timî mirovan pê serwext bike, bi zanîn an jî bi niyeteke baş ketina rêbazeke çewt wê mirov bike qurbanê paradîgmaya kapîtalîst. Beriya dest bi analîzên berfireh bikim, ez ê bêjim ku ez bi tehlûke û kêmasiyên rexnekirina bi tezên serre serre û erzan dizanim. Nexasim helwestên dogmatîk pozîtîf ên xwe marksîst dihesibînin ji ber ku ji mirîtiyekê wêdetir naçin, guftugokirina wan îdayên dugîsînkirî û zivêrker pêş de nabin. Bi ezmûna teorîk-pratîk a 150 salî sed carî îspat bûye ku kapîtal bi rola totemekî nû rabûye û ev yek hîç bi kêra karkeran nehatiye. Li gorî min sedema bingehîn a vê çewtiyê ev e. Di nava zeviyên ekonomiyê de li kapîtalîzmê digerin û ya ekonomîk nîne jî di nava mijarên bingehîn ên ekonomiyê de dibînin. Tevî polîtîkayên dewletê yên yekdestdar û bi tevahî xisletê wê yên li derveyî ekonomiyê, ez danîna wan ya serê quncikê weke kevirê çarqozî, şîlokirineke zêde ji bo zihnê mirov dibînim. Di heman demê de kapîtalîzmê vedişêre û ji aliyê polîtîk-îdeolojîk ve rê li ber encamên trajîk ên xeternak vedike û bi awayekî berevajî bike rohnî dike. Ez pisporê Hegel û Marx nînim. Min pir zêde jî nexwendiye. Ez wan ji bilî fikrên sereke nizanim. Ez yeqîn nakim ku ev yek jî hewce dike. Lê ez girîng dibînim û yeqîn dikim ku mafê şîroveyê wezîfeyeke azadiyê ye. Belkî jî bi sedema ku gelekî bandor li civaka modernîteya kapîtalîst kirine, ez têkiliya wan bi wezîfeya azadî û wekheviyê re datînim. Marks û Engels wexta wek yek ji çavkaniya sosyalîzma zanistî felsefeya Alman destnîşan dikirin, herhal Hegelê gelekî jê bi tesîr bûbûn li ber çav digirtin. Ji rexneyên wan mirov dikare vê yekê têderxîne. Ji aliyê îdeolojîk ve Hegel lûtkeya metafizîkê û nûnerê hemdem ê herî mezin ê diyalektîkê ye. Fîlozofekî rastî yê Elman e. Mebesta min ji vê ew e ku bavê fikra miletgiriya Elman e. Marks û Engels wexta asta paşvemayî ya kapîtalîzma Elman ango burjuwaziya Elman hûr dikolin, rewşa burjuwaziyê ya di felsefeya Elman de jî hûr dikolan û di vî warî de li ser rêyeke rast in. Di destpêkê de mirov vê helwesta wan di rexneya felsefeya hiqûqa Hegel de dibîne. Li pey vê, xebatên wan ên di warê Lîga Komunîst û Manîfestoya Komunîst de weke pratîk rewşa wan têkûz dike. Di şoreşên sala 1848 an de bendewariyên wan pêk nehatin û ez yeqîn dikim ku cara pêşî ji binî ve şikiyan û di vir de nîşaneyên pêşî têne dîtin ku berê wan dikeve aliyê ekonomiyê. Ez guftûgo nakim ka çima rola sereke dane ekonomiyê û ez nabêjim ku hewce nake mirov li ekonomiyê bikole. Ez nabêjim lêkolîna Marx a bi navê Kapîtal şaş e û ji lewra rexne nakim. Nuqteya bingehîn a ez wan tê de rexne dikim ew e ku wan jî tê de Hegel rexne kiribû. Ew jî ew e ku çima mijara dewlet û hiqûqê li pêş girtiye. Bi ya min, Hegel ji nuqteya hewce dike fikra xwe pêş de dibe. Ango ji cihê hewce dest bi fikrê dike. Yên şaşiya dîrokî dikin Marks û Engels bi xwe ne. Ango bi ekonomiyê ji rê derketine. Ji yeqînan jî wêdetir, ev ji rêderketin sedema bingehîn e ku ji 150 salî zêdetir e sosyalîzm ango têkoşîna azadî û wekheviyê û têkoşîna civaka demokratîk nagihîje serketina her kes bendewarê wê ye. Ez wexta dibêjim Hegel a rast kiriye, nayê wê manê ku ez xeta wî ya teorîk çalakiyê qebûl dikim. Rastiya wî ew e ku zanîbûye ji ku ve dest pê bike. Ji bo şaş neyê fêmkirin ez vê xisûsê dubare dikim. Li Ewropayê pirsgirêk giştî ye. Ewropaya bi dewlet dibe pirsgirêk bi desthilatdarîbûna wê ye. Levîathanê modern wê çawa şikil bigire? Ya Hobbes û Grotius destnîşan kirine, navendparêzî û hewcedariya mutleq a bi dewletê ye. Ya wan kirî teorîsyentiya mutleqparêztiyê ye. Ji serdema feodal derbasbûna serdema kapîtalîst modela dewletê ya weke mutleqparêziya modern gavavêtineke bingehîn a amûrekî çareseriyê dibînin. Lê ev amûrê çareseriyê krîzê bi temamî çareser nake. Pirsgirêka dewletê bi tevahî giraniya xwe dewam dike. Kapîtalîzm li Hollanda û Îngilistanê rola sereke dilîze û ev her du welat bi hegemonyadariya xwe ya mezin dikin, Elmanya û Fransayê dihejînin, bandorê li wan dikin. Franse di têkoşîna ji bo hegemonyayê de li pê hev têk diçe. Elmanya hînê doza jê re dibêje Yekîtiya Neteweyî de bi ser neketiye. Ji xwe bi tevahî namzetên din ên Ewropayê yên li benda îqbalê bi pirsgirêkên dewletê re heşr û neşr in. Qiraltî û mutlaqiyet van pirsgirêkan bi temamî nikarin çareser bikin. Mînaka Fransayê li naverastê ye. Mutlaqiyetdariya Louis ê çardemîn yê bi heybet li hemberî hevgirtina Hollanda û Îngilistanê bi ser nakeve û di hundir de pirsgirêkên dewletê her mezin dibin. Ma yên din çi dikarin bikin? Nakokiyên wan ên berjewendiyan û rewşên wan ên çanda madî û manewî jî rê nade ji bo bi pey modela dewletê ya Hollanda û Îngilistanê bikevin. Bûyera jê re tê gotin Şoreşa Fransayê di vê rewşê û li hemberî van pirsgirêkan de qewimiye. Encama derketiya holê li pirsgirêka dewletê pirsgirêkên şoreşê jî zêde kirine. Lenîn badilhewa nabêje, dewlet û şoreş. Pirsgirêka desthilatdariyê bi temamî di rewşeke krîzê de ye. Hegemonya kapîtalîst a bi armanca çareseriyê ji krîza feodal re çareseriyê bibîne pêş ket, krîz hînê zêdetir kûr û giştî kir. Mutlaqiyet hildiweşe, cumhuriyet tê îlankirin. Dema teroreke dijwar dest pê dike û li pey hev pêşnûmeya împaratoriyeke dîn û împaratorî mîna ji ezman hatibe tevahiya Ewropayê de hejîne. Fransawî bi awayekî kes li bendê nebû naverastê bi galegal û çalakiyan bi gotineke hînê kibar bi teorî û şer dixeniqînin. Ma ji xwe ew giyotîn çi ye? Şîroveya Hegel kirî şahane ye. Di şexsê Napolyon de ji bo dewletê vê tespîtê dike. Halê Xwedê yê daketiye ser rûyê erdê. Ji bo Napolyon jî wiha gotiye, Xwedayê li ser rûyê erdê dimeşe. Di jiyana min de ev yek ji şêweyê ravekirinê ye ku min gelekî jê sûd wergirtiye û ez li hemberî wê matmayî mame. Hevokeke mîna vê mukemel û bêqisûr a hem dewleta kevn û hem jî dewleta nû rave bike zehmet e ku mirov bibîne. Bîr biriye ku bi hevokekê ya bi hezaran pirtûkên pîroz û layîk xwestiye bîne ziman bêje. Ya rastî bi vê hevokê felsefe kiriye. Ez dikarim vê bibêjim. Îngilîz ekonomiyê, Fransî civakê û Alman jî felsefeyê baş dikin. Lê ez dibêjim bi tehlûke ye ku mirov senteza van bike. Ez yeqîn dikim ku Napolyon ji bo mutlaqiyetparêziya Ewropayê ya li dora xwe belav bike, di sala 1802 de modela em dikarin jê re bêjin dewleta netewe bi lêv dike. Dixwaze Fransewî bi tevahî bin dewlet rabin ser piyan û Ewropayê bînin ser rêya xwe. Di vê de bi ser jî dikeve. Napolyon şaristanîparêzekî feodal nîne. Ji xwe dixwaze wê li ser hîmê şoreşê di nava tofanê de bixeniqîne. Dilê xwe dibijîne împaratorên Romayê Sezar û Skender. Lê zeman rê nade vê yekê. Ji bo bibe împaratorekî bi vî rengî atmosfera çandî ya madî û manewî tune ye. Îngilistan jî li hemberî wî bi dizî, xasûkî û li gorî ekonomî polîtîkê hunerê hegemonyadariyê bi hostayî dimeşîne. Napolyon ketiye rewşekê hema dîn nebûye. Ji nefîkirina li girava Elbeyê ders negirtine. Ders girtibe jî Napolyon hînê bi bez çar gavan diçe. Pir dijwar şer dike. Lê li Waterlooyê têk çûye û gelekî şerpeze û perîşan e. Li girava Saint Helen a li nava Okyanûsa Atlasê piştî neviya pênc salan li ber sikratan sala 1821 ê gotinên wî yên dawî wiha bûn, Franse, artêşno berê xwe bidin Josephînê. Ev gotin bi awayekî mukemel û bêqusûr çalagerekî dewleta netewe xulase tînin ziman. Li ser navê Elmanan Hegel dest davêje teoriya wî. Kulliyateke mezin a îdeolojîk çêdibe. Bê sedem negotine îdeolojiya Elman. Di pratîkê de dewleta Prûsyayê gav bi gav tê avakirin. Bilind û mezin dibe. Îngilistan ji bo dewletên Fransa û Awusturyayê, di serî de ji bo împaratoriyên wan, paşve bixîne palpiştiya Prûsyayê dike. Piştî serketina Sedanê ya di sala 1870 î de û bi damezrandina Yekîtiya Elman, Prûsya weke hêza hegemonîk a duyemîn derket pêşberî Îngilistanê. Ji parvekirina bêedalet a dinyayê nerehet e, para xwe dixwaze. Bi şerên cîhanê yê yekemîn û duyemîn ew jî weke Fransayê têk diçe û îdeya xwe ya hegemonîk ji dest dide. Ji şoreşa Fransayê heta sala 1945 an îspat bûye ku krîza kapîtalîzmê çiqas kûr e. Ango krîzeke demekê nîne û domdar e. Di şerê cîhanê yê duyemîn de Führerê Elman Hîtler e. Bi xaça gamayî tê temsîlkirin. Gelek analîzên faşîzmê hatine kirin, di serî de marksîst, analîzên ji aliyê lîberalan, muhafazakaran û anarşîstan ve hatine kirin, hemû jî pir xirab xapiyane, dixapînin. Ti ji wan jî bi awayekî durust û têrtijî xwedî wê hêzê nînin rave bikin û herwiha xwedî wê niyetê jî nînin. Cihûyên ku bûn qurbanê qirkirinê jî întelektuelên wan di serê van xapînokan de tên. Ji ber ku Hîtler pîsîtiya hevpar a întelektueliya hemûyan û verşiya hevpar a pratîka siyasî ya tevan e. Dibêjin, li ber dilê qirrakê çêlika wê mîna teyrê sîmir e. Ma ti ji wan ji aliyê îdeolojîk û çalakiyan ve bibêje ya ez verşiyan pîsîtî bû. Fîlozofê Elman ê bi koka xwe cihû Adorno jî bi heman awayî nebe jî hukmekî wî yê bi kurtî bê vê maneyê heye ku gelekî manedar dibînim. Min hukmê wî yê yekemîn ê derbarê modernîteya kapîtalîst de gotibû û weke gotineke manedar wiha gotibû, Jiyana çewt rast nayê jiyîn. Bi hukmê xwe yê duyemîn jî îşaret bi kampên komkujiyê kiribû, maneyên wan ji hev derxistibûn û gotibû, Li ser navê tevahî îlah û pîroziyan tu mafê gotinê yê Benê Adem nemaye. Dibe ku gotin bi gotin bi vî rengî nebe, lê min cewherê gotina wî welê rave kir. Dixwaze bibêje qirkirin bi tu awayî nayê ravekirin. Maskeya şaristaniya me ji rûyê wê ketiye xwarê. Mafê axaftinê nemaye. Li ser şopa rastiya dibistana felsefeyê ya Frankfurtê ye. Lê ji ber ku bi guneh lewitîne, dilşikestîne, bi mikurhatinên xwe xemgîn û xeydokî ne. Gelekî girîng e ku Benjamin û Adorno para îdeolojiya cûhiyan di vê de dibînin û li xwe mikur tên. Yekîtiya Ewropayê bi rewşa xwe ya heyî tevgerek e ku ser vê pîsîtiyê digire. Ez yeqîn nakim ku bin xwe paqij kiriye. Mezinbûn û kûrbûna krîzê dewam dike. Pêngava mezin a sêyemîn a globalbûnê, krîzê bi kûrahî li zeman û mekan belav dike û bi vê pratîkê dixwaze kontrol bike. Sîstema Sovyetê kengî di sala 1989 de bi awayekî fermî ji hev de ket, hem xisleta wê ya dewleta netewe û hem jî rola wê a domdar di krîzê de hatibû îtirafkirin. Piştî sala 1945 an hêza nû ya hegemon Dewletên Yekbûyên Emerîkayê weke hêza serketî ya şerê sar herêma sereke ya krîza sîstemê lê herî demeke dirêj dewam kir Rojhilata Naverast weke herêma şerê stratejîk îlan kir. Li Rojhilata weke Lwîzê Şazemînê dewleta netewe, li Rojhilata Naverast darvekirina Serokdewletê Iraqê Saddam Huseyîn bi awayekî sembolîk çi tîne ziman? A. Pêşketina netewe, diyardeya netewe. Wexta ku civak weke civaka komin a destpêkê, civaka dewletê û civaka demokratîk di nava xwe de tê dabeşkirin, ev bi pirsgirêkên rêveberî û çînîbûnê re têkildar e. Dabeşbûna di çarçoveya rastiya netewe de zêdetir bi bûyerên siyasî, hiqûqî, çandî û ziman diyar dibe. Ne bi tenê şêweyekî netewe, mirov dikare behsa şêweyê gelek neteweyan bike û ev manedartir e. Ne neteweyên li ser heman hîmî avakirî, lê belê mimkun e ku mirov behsa yên li ser hîmên gelekî ji hev cihê ava bûne bike. Em wexta hewl bidin maneyê bidin kategoriya netewe, diyardeyeke giştî ya civakî heye ku divê mirov timî li ber çav bigire. Dema em wê li ber çav bigirin em ê karibin jê gelekî hîn bibin. Di serî de kilam bi tevahî komên mirovan pirsgirêka wan a ew bibin ew heye. Ango ez civakek an jî komeke çawa me. Fena ku nasnameya xwe dixe ber lêpirsînê. Çawa ku her mirovek navek û pênaseyekî xwe heye, ji bo civak an jî koman meseleya nav û nasnameyan jî ji pêdiviyekê wêdetir mecbûriyet e. Bi qasî ku di çavên mirov re biçin, li naverastê gelek civakên bi xisletên cihê hene, ji lewra pir xwezayî ye ku wê xwe îfade bikin û xwediyê nasnameyê bin. Naxwe wê bibin mîna endamên malekê yên nav û nasnameyên hev nizanin û bi vî awayî hewl bidin têkiliyê deynin. Jixwe mirov şêweyekî bi vî rengî nikare ji bo civaka kilan jî bifikire. Bi hêsanî kesek ji yê ya din re bêje were, ev yek bê navhildan nabe. Jixwe gelek xisletên xweser û cihê yên civakan hene, bê navhildana wan û bê navlêkirinê têkilîdanîn ketina nav zanîn û çalakiya civakê tewş e ku mirov behsa pêşketinê bike. Di rewşeke welê de civakeke bê ziman tê hişê mirov ku ev yek li cem heywanan jî nîne. Zimanê wan jî yê sembolan heye. Pir ziman, pir çand, pir siyaset û pir hiqûq mimkun in. Lê di nava tevna van têkiliyan hemûyan de jî nav û nasname şert e. Neteweyek bi du ziman, çand, siyaset û hiqûqê dibe û hebe lê ev jî pêdiviya bi nav û nasnameyê ji holê ranake. Ji bo bihevreman û jiyana pirnasname û rengên cihê, hilbijartina rêbazên rast hewce dike. Ji xwe wekî din jî civak pêk nayên û nayên rêvebirin. Klanek xwe bi totemekê îfade dike û ev yek jî nîşan dide û piştrast dike ku ev rastî çiqasî kevn e. Ji bo totem mirov bi awayekî besît dikare bibêje ku nasnameya klanê ye. Mirov hînê jî dikare vê têkiliyê li cem hin klan û qebîleyan bibîne. Civaka Sumeran xwe bi nasnameya perestgehê îfade dikir û bi vê jî têkiliya di navbera bawerî û navlêkirinê de nîşan da. Perestgeh formeke tevna têkiliyan e. Ji bo civak maneyê bide xwe, gihîştiye asteke analîtîk. Wexta mirov li tevahiya têkiliyên di perestgehê de binêre, ango li nasnameya wê binêre, têrê dike ku mirov bi giranî wê civakê nas bike. Di roja me ya îro de gelek nav û paşnavên sembolîk û muceret hînê berfireh in û hebûna civakê bi giranî nîşan din. Perestgeha bajêr, xweda û xwedawendên bajêr gelek nîşaneyan didin me ku civak xwediyê çiqas hêzê ye û xwediyê kîjan têgînan e. Hînê jî gelek qîmetê bi mekanên pîroz didin, ev jî ji ber nirxê nasnameya wan e. Bi vî awayî dikarin xwe bibînin. Ji xwe têgihîştina em jê re cewherî dibêjin ev e. Nasname têgihîştinê îfade dike, têgîna herî bi serwextî û têgihîştî ya derbarê hebûna xwe de ye. Di dînên yekxwedayî de nasnameya civakê dîn û Xwedê bi xwe ne. Civakeke bê dîn, dînekî bê civak kes tesewir nake. Weke encama vê têkiliyê mirov dikare dîn û Xwedayê wî weke bûyera serwextbûna civakê li hebûna xwe bi nav bike. Ji bo mirov civakên îslamî nas bike, divê mirov binêre çendîn li têgihiştina dînî serwext bûne. Bê guman aîdiyetên wan ên din jî hene. Mînak weke nasnameya cinsî, nasnameya siyasî, nasnameya qebîleyî, nasnameya çînî, nasnameya entelektuelî û her wekî din. Lê li van bi tevahî mohra giştî ya dînî heye. Atîna û Roma bi serê xwe nasname ne. Ez behsa serdema antîk dikim. Welatîbûna Atîna û Romayê nasnameyeke neqane bû. Bi hêsanî nedidan her kesî. Ev jî dibe nîşan ku bajar çiqasî xwedî şexsiyet û rûmet e. Nasnameya Grek û Îtalîk hînê gelek pirnisî û bintûte ye. Di serdema navîn de qewmiyet pêş dikeve. Dîn di vê mijarê de bi fonksiyon û kêrhatiyeke girîng radibin. Mînak, Îslam di heman demê de bilindbûn û têgihiştina erebtiyê ye. Mûsewîtî bi cihûtiyê re yek tişt in. Xirîstiyantî ji bo ermenî, suryanî û grekên pir zû bûn xirîstiyan nasnameyeke girîng a qewmî jî îfade dike. Di zik hev de hev xwedî dikin. Fonksiyoneke girîng a dînên yekxwedayî ew e ku ji nasnameya eşîr û qebîleyê dibihure. Bi qasî nasname û têgihiştina netewe nebe jî, têgihiştina qewmî bi giranî li serdema navîn li Rojhilata Naverast pêkhatineke civakî ye ku dînên yekxwedayî tê de bi tesîr bûn. Wexta mirov têkiliya dînan bi qewmiyetê re deyne, mirov dikare wan weke proto-milletgirî bi nav bike. Li cem tirkan dîn amûrekî girîng ê nasnameyê ye. Eger îslam nebûya, li Rojhilata Naverast wê qewmiyeta tirk û ereb bi îhtimaleke mezin hînê pirnisî bûya. Mînak mirov vê rastiyê dikare bi tirkîtiya Xezarê ya Mûsewî û Erebên Xiristiyan bibîne. Ji bo her gel û qewmî têkiliya wan a bi dîn re encamên cihê dane. Li Ewropayê di serdema navîn de belavbûna xiristiyantiyê bi giranî bi pêşketina qewmî re di zik hev de pêk hatiye. Têgihîştina qewmê hevpar mîna li cem komên qebîleyên berê li cem qebîleyên Tirk û Ereban jî çawa hat dîtin gelekî qels bû. Xirîstiyantî beriya modernîteyê di têgihîştina qewmî de bi roleke tesîrê bike rabûye. Ango civaka çûyê ji wan re negotiye hûn Fransawî ne yan jî Elman in. Lê bi heman têgihîştina dênî nêzî tevahiya qebîleyên Elman û Fransî bûye û di çarçoveya nasnameya hevpar de ji bo pêşketina qewmî bûye gavaavêtineke mezin. Gava duyemîn jî pêşketina siyasî ye ku bi awayê qiraltiyan pêk hatiye. Di qebîleyan de ji bilî dînên hevpar qiraltiyeke wan a hevpar jî pêk hatiye û ev yek di pêkhatina netewe de gava dawî ya herî mezin e. Ev rewş ji bo Fransayê xweser e. Bi pêşketin û xurtbûna bazarê re têkiliyên civakî zêde bûn û bi vê re em dikarin behsa çêbûn û derketina netewe bikin. Li Ewropayê derketina neteweyan destpêkê li gorî vê modelê pêk hatiye. Li gorî vê yekê netewe têgihîştina qebîleyê, têgihîştina dînî, otorîteya siyasî ya hevpar, tevahiya têkilî yan jî diyardeyeke civakî ye ku li dora bazarê çêdibe. Mirov ji vê re bibêje civaka netewe belkî manedartir be. Netewebûyîn û dewletbûyîn heman tişt nînin. Mînak Qiraltiya Fransayê hilweşe jî weke neteweya Fransayê wê bimîne û hebûna xwe dewam bike. Eger mirov netewe bi tarîfeke giştî bi komên çand û ziman ve girê bide, belkî mirov karibe bêtir jê hîn bibe. Lê eger mirov bibêje bi tenê bi çand û ziman netewe diyar dikin, wê ev yekê bibe nêzîkbûneke gelekî kêm û teng. Gelek çavkanî hene ku netewe û netewebûyînê pêk tînin. Siyaset, hiqûq, şoreş, huner, nexasim wêje, muzîk, bazara ekonomiyê hemû di netewebûyînê de rol digirin. Têkiliya neteweyan yekser bi sîstemên siyasî û ekonomîk re nînin. Dikarin tesîrê li hev bikin. Netewe mijareke ku têra xwe şîlo ye. Ji lewra gelekî girîng e ku mirov derheqê vê mijarê de hişyar û bi tewazun be. Civakên roja me ya îro bi piranî civakên netewebûyî ne. Her çiqas komên marjînal ên nebûne netewe hebin jî bi piranî civak netewe ne. Hema bêje ferdekî neteweya xwe nebe nemaye. Divê mirov netewebûyînê weke rewşeke xwezayî ya civakê bifikire. Tevahiya dîroka şaristaniya netewe weke krîz bi tenê di sîstema kapîtalîst de qîmeteke xwe ya mezin çêbûye. Ya rastî li ser navê netewe spekulasyonên xeternak, felaketên mezin amade kirine. Pir zêde destnîşankirin û balkişandina ser hêmanên netewe pêk tînin destpêka felaketan e. Eger mînak bidin, em ê bibêjin, têkiliya di navbera netewe û siyasetê hêmana sereke ye ku di pêkhatina îdeolojiya miletgiriyê de rol digire. Rawestgeha dawî ya siyaseta neteweyî wê desthilatdariya faşîzmê be. Netewiyeta wêje, dîn û ekonomî sor dike wê heman encamê bide. Yekdestdariya kapîtalîst li ser navê çareserkirina krîzan rêya herî hêsan hildibijêre û bi tevayî hêmanên netewe pêk tînin ango ekonomî, dîn, hiqûq, huner, spor, dîplomasî û li ser navê welatparêziyê çi hebe bi netewebûneke xurt digihîne yekparebûneke bi rêk û pêk û bi vî awayî faktoreke bi tenê ya civakê nahêle ku neke desthilatdar û li gorî her neteweyî dikare bihesibîne ku ew ê herî xurt e. Encamên vê gelekî bi tehlûke û xeternak bûne. Ewropa veguherandine gola xwînê, li tevahiya dinyayê rê li ber şeran û encamên di dîrokê de nedîtî vekiriye. Ev çalakî netewebûn nîne, ev dîndarkirina neteweyê ye. Ev jî dînê miletgiriyê ye. Bi awirê sosyolojîk miletgirî dîn e. Ez ê di sernavê pêwendîdar de li ser vê mijarê rawestim. Dîn bi xwe jî ji ber ku tehlûkeya qewmiyetgiriyê dizanin, bûne xwedî helwesteke hevgirtî û enternasyonalîst, ango helwesteke ummetparêz. Di vê mijarê de dema herî kirêt a dîroka şaristaniyê dema kapîtalîzmê ye. Ji bo neteweyan modela herî kêrhatî modela neteweya demokratîk e. Pir girîng e ku mirov fêm bike di mijara netewe de civaka demokratîk di warê çareserkirinê de ew civak e ku dikare vê modelê pêş de bibe. Netewe herî baş dikarin di sîstema civaka demokratîk de çêbibin û pêş bikevin. Divê ne bi şer û pevçûnê, bi têgihîştina dewlemendiya çandî piştgiriya hev bikin û heta dikarin neteweyê neteweyan, neteweyê jor, weke qonaxeke dîrokî pêk bînin. Ji bo netewe nebin sedema şeran, di nava piştgirî û aştiyê de weke dewlemendiyeke çandî bi hev re bijîn hewcedarî bi sîstema demokratîk heye. Ji ber ku mijar gelekî girîng e, ez hêvî dikim ku her cara wextê wê hat bi berfirehî guftûgo bikim. Ji bo rizgarbûna ji pirsgirêkên netewe, divê mirov netewe înkar neke. Faktorên wî pêk tînin zêde netewî neke, netewe bi faktorên wî pêk tînin rave neke, nexasim divê mirov wan bi rêya siyasî zêde neke destikê desthilatdariyên miletgir û li hemberî vê jî divê mirov têgihîştina li neteweya demokratîk pêş de bibe. Rêbazeke bi vî rengî wê çareserker be.